Nexwazin ino her qenewat wek ku tabe bin ino mubalexê têxin li îlamê ku çêdibe. Bela wek ku hedes çêdibe bineqilîn xelkê tev de. Ji ber ku miletê me gelek çi li Ewropa bin, çi li Kurdistanê bin ê ku koçber bûne bendî îlamê ê kurdî ne bi şikil bekî bi yewmî bekî bi şikilekî bi saeta bijî. Em dixwazin wek ku çêbibe ku bineqilînin. Berê qenewatê me yê îlamî ê kurdî bi rastî gelkî hindik bûn û dikar belkî bê tune bûn jî. Ana tev pirbûna wan lê ew heqîqeta gi çê dibe yanî na nagînin milet. Em dixwazin yanî bigînin milet tiştê çê dibe li ser erdê bigîn milet. Rojnamegeriya a me yî nih û a kevin bi taybet di dema Hewarê de, di dema Rojnameya Kurdistan de, di dema Ronahî de em dibînin niha berhem pir in û û kêmanî qelsbûn di coreyan de ye. Di wê demê de bi rastî wextê tu wê dişopîne, tu dibîne rast berhem kêm bûn lê xurtbûnek pir di coreyan de hebû. Di nerîna min de ragihandin û rojnama kurdî gaveke gelekî mezin avêtî piştî destpêka şoreşa Sûrî lê dîsa ez dibêjim ku ragihandin û rojnama kurdî bêtir di bin berjewendiyên partîtî de yê. Hêviya me ew e ku têkeve berjewendiyên gel û ne yek alî be ev ragihandin. Tiştê ê jê tê xwestin ragihandina me ku gotina rast û dirust biguhêze miletê me û ji me re gotinê herî dirust bêje û ne layangir bi, bi yekalî bisekine ji ber ji me re reşkirin û tedlîl di qonaxê îro de ne gelekî baş e. Qenewatê kurdî gelkî pir bûne û kêfa me tê û cerîdê wan çê bûne û ev serkeftinek mezin e ji me kurda re. Îlama a kurdî ew kesê mîheniyet ê wek dibêjî fospor tê de peyda nabin. Ji ber vê yekê ême em dibînin wek dibêjî îlam gerek muhayid be. Gerek wek dibêjî misteqil be, nerîna wê misteqil hebe. Lê mixabin dewra xwe nî siyasî tê tê lîstin. Wek em televîzyonê ditabiînin, qenewatê kurdî li gor ser televîzyonê tê elankirin û ser erdê ne mutetabiqê hevdû ne vana. Yanî gelek çîk di orta wan de heye, xelel heye yanî. Ge wek li ser erdê çê dibe sahafiyên me bineqilînin wek li ser erdê çê dibe û dûrî ecendatê hizbî û dûrî mesalhê ehzaba em dixwazin inu tişkî bi demîr destê xwe dê ser demîrê xwe û bineqilînin wek çê dibe li ser erdê.